Xebatkar û ustûnek ji ustûnên bajarê Kobaniyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Nûrî Şêx Ehmed Xoce li gundê Qumlixê yê ser bi bajarê Kobanî ve di sala 1955 an dayik bû û di zaroktiya xwe de li ser rêbaza Barzaniyê mezin bû û di sala 1969 an de tevlî refên partiyê bû. Nûrî Şêx Ehmed Xoce me, ji Qumlixê me, ji mentiqê Kobanê em nêzikî Serferêtê ne. Alorî me çû, me îmtîdayî li wir xwe rist kir li gund. Sefîne em pê re çûne Mimicê, me xwend. Ba destpêk destpêka min e siyasî, kar siyasî sala 1969. Yanî ew ew riya ji balê min nar. Dihat bînê kê min ramûse hedan bike diskî digo hî şev civîna me. Ê ew da em em newêrin biliv yanî bi şev ku ez kerime civînê Zawiya xwe bavê qonca bavê erê na heta em digihîtine cihê wê. Sefî deha da çûme bavê. Milet li Mimicê pir bû xort. Na bekelor min newêsto. Reqê min sala didiya bekelorist. Piştî resibûm ez çûme reqê. Birayê min li wir di muwezef bû. Min li wir bekelorista li wir re ez diçûme Almanyayê dî. 73 de çûm. Nêzikî salekê mam. Min dî nema êdî mecal nema. Kesî guh me re de tune. Kaxetê min carekê didiya bin û vegerandin. İşte di 75 de teqrîben em êdî şoreş şikestan hatine. Ez hatime Reqê dî. Piştî ez ew ê vegeriyam ji Almanê. Me li wir karê xwe dikir. Tim vana dijî me diçûn. Nîzamê eşaîrî, wexta eşaîrî ma Berzanî ku şoreşê Berzanî dibîst kî diçûnê kî zorî û peya mezin gişkî kom dibûn. Me civîn çêdikirin, êdî Nîroz çêdikir. Kolê mezin dihatin. Xelk li halê xwe ma. Li wê îmana xwe yê şoreşgerî ma û Berzanî ma. Neçûne çêkse. Bes çiqas sabe em zeyîf kir. Piştî Mesûd vegeriya şoreş dest pê kir, tiştên şitan, tiştên tehqîq kirin, milet ew bû, qewin bû. Rabû gişê dîsa tekre hev girt erê Berzanî û tekre xort pir bûn. Xort zêde bû. Bes bi fe yanî haletkî fedî û tirs dihatin. Tevî fişara rijêmê û girtina serkirde û endamên partiyê, Lê hezkirina wî ji rêbaza Barzanî re ji girtina zîndanan û gefên kuştinê mezintir bû û li bajarê mîna Kobanî, Menbij, Bab, Reqqa, Efrîn û Helebê kar û xebat dikir. Di wana li cem xwe digotin, Hûn ev vala partî ne, ger ez hûn ji vir bar kin, siba ji bar kin, siba illa ji vir bar kin. Pê em ketine hepsê û pê erê no em girtin û lêxistinê bû. Ez ketime hepsê kurê min ket têkoşîn ket. Ez hatim, na na min baş e çend roman hatin got lazim hûn ji vir bar kin. Bar û herin îşê we li vir tune. Min got er me kêrê? Got derê kurmanc û ula lê hê hûne nerin. Heleb jî got narin. Reqê narin, filan narin. Îda me got çi kuda ne ya îlahî ya Rabbî. Em berê xwe kuda kir. Em çûne Heleb ro me bar kir wê şevê. Heleb pê re em hatine Derfilîtê. Em Derfilîtê jî salekê man. Organî û pê re em hatine vê derê. Hatine vir elesas zarê me li vir bûn. Lê em zarê me li vir me em hatin bibîn û vegerin. Pê me re DAIŞ ketêk. Piştî 54 salan ji kar û xebatê li ser rêbaza Barzanî, Nûrî Xoce di temenê 78 salî de tekez dike ku eger dewran vegerê beriya 54 salan, careke din ew e tevlî rêbaza bavê kal, rêbaza Barzaniyê nemir bibe û heta henasa xwe dawî wê li ser rêbaza Barzanî, rêbaza bav û kalan bimîne. Yanî Îtîlaf me Îtîlaf hat kete nêv me, ne em çûne nêv Îtîlafê. Bes wî me hene wana pir in. Em bi nêvî wan çûn. Lakin em berî wana muarede ne. Hîn wana muarede nas nakirin. Şebî Sûrî giya muarede nas nakirin. Em muared bûn. Di nodî de yanî Berzanî û va Mesûd Erê tiştine çêkirin pêşdehatî bûn. Bi milet re ditista. Neceh bû. Lê qoyê xwe bi xelkê re gişî neceh dibû. Giya jî medhê dikir. Ereba jî bi kurmanca bîter medhê dikir. Me digot xeyr xelkê ecnebî binê. Li dijminê me binê. Hebinê medhe kê dikin. Tişkî vegeriyan, sîqa pê çêbûn. Miletî me xêr û yardimî ji wan re dişandin. Wellahî ji Barzanî bitertin. Ne hizbî me, ne el partî. Bes li ser nehcê bî me eno li ser nehcê. Dawê me nehcê bes. Erê ez ez ji Barzanî me û ez ji Barzanî jî naqetim heta rihê min ê. İnşallah wa Barzanî dîsa cî xwe bigire. Mehmûd Îsa, Hewlêr.